Şev xweş eylê Xwedê. Ez nimê dikim hûn bi xêr û xweşî ne îro. Min bîriya we kirî û dersê îro xweş e û bisît e lê kin e ne pir dirêj e. Em nimê kin û dest pê bikin. Bavo em dibêjin tu were tu Xwedayê mucîza ye. Tu Yesû Îsa Mesîh natê gewrandin, tu wek berê yê, dûnî, îro û heya ebedê. Ez dibêjim tu bi rihê xwe pîroz were û dilê me bi gewre, dilê kevir bibe û dilê xwe, dilê însana bi me de, dilê dilê nerm bi me de ya Reb. Em jî wek te hez kin, em jî wek te bibînin. Şûrê xwe ber me bihelmîn. Vê dersa xweş bê û em ne wek berê bin ya bavo. Em ji te hez dikin bi navê Îsa Mesîh, bi navê Yesû. Amen. Niha dersê îro bi xwe reqemê wê şeş e. Lê vê dersa ê em kê bibin ders reqem 10 e. Du ders me dimînin em 12 ders xwe xelas kin ê esasî ji telmezê de. Niha il heva navê xwe çi ye? Tu parçeke ji di kinîs di kinîsê de edwiyê kinîsê yane tu edû bê tu ji kinîsê re. Niha ke mu'minîn pir muhim e em kinîsak xwe bibînin mehellî ne weye cî ku em tê de navê Mesîh bilind dike û kelîmê Xwedê şûrê Mesîh dielmîne. Û bi hediyê Ruhul Qudus, etayê Ruhul Qudus, hebînê Ruhul Qudus dimeşê. Gerek em hefte bi hefte werin kinîsê. Taban hûn zanin vê tiştî Xwedê, Xwedayê xwe, Xwedayê Yesû pîroz bikin. Îbade bikin, em mulahezatna bibin, binivîsînin ser defterê ya ser defterê dilê xwe tiştî ku şivanê me rêberê me ji ber me dielmînê. Pir muhim e em ku xwe ji şivanê ku û qiyadê ruhî rêber yanê rêberê me ruhî di kinîsê de em gul wan kin yanê em di dilê xwe de yanê mewqifê dilê me mewqifik wek Yesû be mutewadi be ku em bibîsin. Tebîre wextê Yuhenna Yesû dî got Ku a berxê Xwedê î ku gunehê alemê dibe. Lê çi bî? Him? Yesû hat û got çi? Ekî bi avê hat bihata hematkirin, bi şiştin, şiştirin, ne wê got min bişû? Xêr e? He? Yesû hew mîsalê me ye. Wî got, Ez vayê dikim ji bo ku ez şerîetê temam bikim. Em dibînin çawa Yesû jî xwe mutewada kir, xwe daxist. Got bi bi Yuhenna re got çi? Yuhenna ew jî pêxemberek bî berî ku Yesû were. Ne wê wê got ez dengê ban dikim ez tenê me li de li ez tenê li çûlê me. Riyê Xwedê hazir bikin got. Ne wê ye? Lê Yesû hat ku bila niha em wergî bikin û wî jî teban hat ematkirin. Muhîm e ku em dîsa eleqatên xwe, hevalbînê xwe çêkin bi şebê miletê Xwedê re bi di kinîsê xwe de. Îbranî îshahê 10 û ayetê 10 û 5 dibêje çi? Dibêje bi hev re ku hûn bi hev re werin hev mêlin. Yanê tebetê ku civînê hûn civînê nekin vê tebetê ya hûn civînê nekin mekin. Yanê ji civînê xwe îstîslam mekin. Tu zanî? Xêr e, dibê xelkên hene tabetê wan, adetê wan wergî ye. Lê dibê jê hev di teşcîh bikin û çi bikin? Xasetan, dibêje xasetan wextê ku hûn dibînin el-yewm, wê riya, wê riya nizîk e. Wê riya kizin riwa ye? Wê riwa wê wê riwa kizin riwa? Riwayê Yesû ku tê. Ya rûyê exîr e. Heva dibêje ser rûyê exîr. Newe ye. Xwedê destpêkê da dinya newe ye şeş rû da çê kir, şeş roja da û rûyê rojê dawiyê de çi kir? Vehesî tê da newe ye. Û em zanin wek dibêjin ji ji xelîqetê Heya wextê Mûsa teqrîben 3000 sal heye û ji wextê Pêxember Mûsa heya wextê Yesû teqrîben di wir de jî 1000 sal heye. Nayê û Yesû jî hat bî 2000 salî Xwedayê Îsa Mesîh hatî teqrîben heft sal. Te zanî Fe heva bi xwe zimanekî te nebûye yanê heva rûyê dawiyê ye. Tema Yesû got çi? Ku ruhê Xwedê li ser min e ji bo ku wî ez mesihandim, ji bo ku ez mizgînê xeberê xweş ji hebiskara re bêjim. Ez xelkê Di hepsê de wan azad bikim ne wê ye. Xelkê feqîr di hepsê de wan azad bikim. Û çi bikim? Çavê kûra vekim û salê fedlê Xwedê îlan bikim. Salê fedlê Xwedê kizan sala ye? Salê ku Yêşûa hat, Yesûa, Îsa Mesîh hat. Di Îşaya de dibêje çawa berê gunehên te sûr bîn. Lê êkê niha werin şiştin bi xwînê berxê Xwedê û êkê bibin spî gewr wek berfê. Amîn. Haleluya. Neyse li vir de Gerek em di kinîsê werin kinîsê xwe yanê mesela kinîsê me niha kinîsê me li ku ye? Win mesela bi xwişk û birayê xwe re di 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 wê bînayî de wê malê de bi hev re tên. Newê wextê ku îctîma hebe em werin. Viderê dibêje çi? Dibê civînê xwe mêlin. Hinek wergî dikin civînê xwe dêlin. Xwe pirs ke eceb ez jî civînê xwe dêlim? Di Mizmûr 122 de û ayetê yek dibêje çi? Ev taban sazeke, straneke pêxember Dawûd got. Çi ye? Dibêje ez pir kêfxweş bîm wextê ku bi min re gotin Em herin malê Xwedê. Îro yanê xelkên hene gerek tu wan xesb bike. Tu zûrbînê hûnê ser wan ji bo ku hev werin kinîsê. Yanê tê ji wan re telefînê vekê, tê ban wan kê, tê bê were. Lê çi meselenin meselen din ciyê Xwedê birin di dilê wan de û meşgûl bîn. Lê li vir em dibînin Dawûd. Dawûd hewa berî ku bibe. Melek berî ku bibe serok û padşeh, hew Xwedê got çi? Ku reculun ala qelbî. Yanê mirovek, însanek ser ji dilê min va nizîk e. Dawûd hez dikir bihata hebînê Mesîh, hebînê Xwedê. Lano Mesîh û hebînê Xwedê û şûrê Xwedê yek e. في البدء كان الكلمة والكلمة كان مع الله والكلمة هو الله. Destpêkê de şûr hebî, kelam hebî, wê şûra bi Xwedê re bî, wê peyva û peyv jî wê şûra wê kelîma Xwedê bî. Amîn. Fedawûd wê wehya biribî, Hudûrê Xwedê, peyvê Xwedê, ez dixwazim ez li wir bim. Got çi? Got şerefek ji min re ji bo ku ez herim malê Xwedê. Ji bo wila Xwedê sîqetê xwe kir Dawûd û Xwedê wî kir Melikê Îsraîlê, Padşahê Îsraîlê. Amîn. Niha xelkên hene çi dikin ji kinîsakê derin kinîsak din. Her mesela heftekê di vê kinîsê katolîkî de ne, kinîsê hefteyê din tên kinîsê çemê Kobanê ê nehrê Kobanê û heftek din çi dibe derin em bêjin kinîsê em zanim kê naya ê Umum Muttehîdê meselen çima tune ye lê bes yanê meselen em bêjin kenîsê Îtîhad ez nizanim îza kenîsek Îtîhad heye ya tune ye ez nizanim belkî rind be şaş fehm mekin lê bes meqsed çi ye yanê yek yanê pê bifikire heger cem te meselen Em bêjin fîdanek çûçik hebe ne fîdan jî navê gêne çi ye ya Xwedê? Mesela zer'ek çûçik cem te hebe darek çûçik temam darek çûçik em bêjin dema ye. Heger em bêjim di hefte hefte ji wê axê rakê û tu têkê erdik din. Ya tu ji wê axê rakê û tu têkê qetremîzik din. Tu têkê sindoqekî din yan tu têkê navê xwe çi ye yanê cîkî din ne weye. Niha wê dara kanê kûkê xwe kûr bike nikanê. Nikanê. Ji bo wila mesîhîn hene, bawer bawermend hene, baweriya xwe mesîh dikin lê kûkê wan çi ye? Kûkê wan ne kûr e. Te zanî? Mezmûrê re mezmûr reqem yek ya du du dibêje çi? Dibêje çi pîroz bê mirovî ku însanî ku di hebînê Xwedê de diîşê ne wê di malê Xwedê de dibêje çi? Dibê hew wek dareke Darek ku hatî çandin li cem çemê, li cem nehrekî. Dibêje çi? Dibêje kokê wê ziya nabe û tim û tim meywe jê tê ya fakîhe jê tê. Amîn. Xwarin jê tê. Haleluya. Wextê win jî bi dil û bi rih û bi ew wê vê kinîsê vê vayê ku Xwedê we haniye. Lê hûn bêjin ez di vir de dixwazim mezin bibim. Çimkî Xwedayê Mesîh hew serê kinîsê ye û hew adaê kinîsê tê dikê ciyê xwe. Ciyê wê ne bi meşîetê însanê ardî, bi meşîetê wî. Emîn.